Ali Khuzi rojavan disa piroz dikim. Beli. O kadeş terazi be o havale khu Yusuf ji rojayı piroz dikim. Ser me ser çave me un her tim de dilê me dane li ser me ciye. Yusuf şta jî gelek spas dikim te wisa dengê xwe te dilê me xweş kir. Serê me ser çave me rahatî. Ez jî gotina xwe ya dawî bêjim astengdar her daim milê wan di milê hevdane. Jiyan bê astengî nabe. Gelek spas. Serê me ser çave me. Birî temaşevanê ji me xweste ku îro em birastî em bikevin ferqa wan em mafê wan zêde zanibin û bînin ber çavê xwe. İnşallah peyamê me giştinê ciyê xwe. Bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we dem baş.